Êvar baş bînerên hêja û xweştivî, bînerên Badînan Sad, bînerên Êvara Badînan, xweşhalîn careka dî em û hîn geştine fêk û dû ji bo pêşkêşkirina bernamê heweya rojane Êvara Badînan. Bîneran wek û hîn zanin ku ev bername rojane rat bîtin bi mêvandariya kesanekî yan em bêjîn çend kesan a bo wekî li vêrê giftûgoyek bête kirin li ser babetekî Ku ew babete ew bîtin ku pitir xizmeta hewayên hêja û xweştivî biketin. Bo her xelekeka bernameyê jî hîn dişên piştî demeke çîtin hîn peywendiyê me bikin û sebaret babetî her pirsiyara hebîtin. Bo evroke jî û pitir xizmetkirina hewayên hêja û xweştivî em rabûyne mêvandariya Diktorê zor berêz Diktor Sergon Yoxena Zeya taybetmendê nexweşiyên guh û difn û gewriyê. Anehiya Xwedê Evroke dê hindî me dem hebîtin, em dê li ser va nexweşî axivîn ka ev nexweşiye yê di guh û difn û gewriyê çi ye, çawa tûşî mirovî dibin, çawa mirov dê zanîtin ku ev nexweşiye yê li dev mirovî peyda bûyn û û di heman dem de dê behsê rêkên çareseriyê bo van nexweşiya jî keyn. Diktor destpêkê tu gele gele bi xêr hatî ser sera ser çava evroke bo êvara badîna. Zor spas kak. Zor zor spas. Doktor me gotî em dê behsê difn û guh û gewrî keyn. Taban eve ekîd cenabê te çê derma zanî babetekê dûr û dirêj e belku et çend xelekeka de ev babete diristayî nehête şirovekirin lê ya ji me têt em dê behs keyn. Em bêjîn girêdana va her sêka pêk ve çiye guh e, difn e, gewrî ye. Çi girêdanek va her sê ezayê leşê mirovî et gelêk heye. Belê. Me heye şûlê me udna anfa hincere heye. Difn û geh û gerî. Difn girêdayê gelguhî. Taban hemî hemî difn ew mesderê ewlî. Difn girêdayê gelguhî qenatekî em bijîne qenat ostakî. Ew jî tolûyê navbeyne 2 santîm û nîv heta 3 santîm û nîv e dîf emrê mirovî. Û her wisa difn girêdayê gelgerî mesahet xelf el enif em bêjin û piştîngê dêt hincera mirovî. Law bara bitir êşit guhî meselen Em em îlaca difnê dene nisaxî, nisax bijî diktor goyî têşit tu dermana difnê deyê. Çunku girêdayê hemî êkê murtebita pê girê. Lazim heke mirov difn fehs ket lazim goyî jî bête fehs kirin. La heke tu gohî fehs ke lazim gerê jî bête fehs kirin. Çunku êk egerê yê dît ket bo êşa. Yanî difnê dete gohî geriyê difnê dete geriyê îca êk murtebita pê yekê. Yanî em bêjîn heker em bêjîn hat û guhê mirovekî êşa ne şert e eger em bêjîn difn bîtin. Egerî wî difn e. Wara bitir difn e xaseten iltihab el-udn el-wusta meselen el-had meselen wara bitir piştî persîfê têt. Ew persîf çawa digihte guhî? Em an terîq qenat em bêjinê qenat ustakê ew ê girêdaye navbeyna guhî udn el-wusta gel mesahet xelf el-enif şwîrê vayrosî an bakteriye serkefit çi digihte guhî. Zor cana. Doktor em di êkê kevê rayne em bêjîn destpêkê guh. Belê. Guh mecmua guhî ji çi pêk têt? Em hizir keyn belku gelekî ji me hema ev kirkirke ye û perdeyeka di nav de û xilas heger hat em bêjîn ew perde çû dê bêjîn em dê ker bin. Yanî ev axiftin û gotina me ye ku gelekî ji me tê dikin çimku em ne taybetmendîn. Heger cenabê te şiloveyek bide te ser. Guh pêk hatiye sê parça. Em bêjinê udn el xaricî ye, guh ji derve, udn el wusta, û udn daxilî. Udn ji derve ew pê hatiye sîwan el udn ew dengî kom ket gel qenatî dibete jûr ev udn el xaricî gete tabelê. Tabelê îhtîzazê diket ev em geştine udn el wusta. Girêdayne bi sê hestî kit biçîk ew sê hestî ki wekî etele ne dengî ji tabelê bene jûr bene udn daxilî ye. Ew jî pêk hatiye ji du parçe ji qewqe'ê kokula Gel sê qenawatê helezonî tê de hene. Qewqe'ê mesûlê dengî ye ku mirov gulê bid. Ew sê qenatê dî mesûlê tewazina mirovî ne. Çunku girêdanê tewazina mirovî jî her qud nilosta û piştîngê esabekî tê esabê gulê bûnê ew çi til mejê mirovî de dengî digehîn te jor ve. Zor car e. Doktor çawa mirov dê zanîtin her êkî ji me her kesekê asayî dê zanîtin ku ez Yê tûşî nexweşiyê di guhî biman em bêjîn e'radê ku bo guh êşanê, bo nexweşiyên guha çawa li dev mirovî peyda Kiam kiam am yanî em şin teqsîm kin bes kiam am dê nisax yan me gazindeş êşanê ket guhê min tişit yan me dê gazindeş dengî ku deng ev guhê min yê tab bûyî deng nayê tê yan me gazindeş xuryanê ket Ya me dê gazinde ji cirahe bêjit gelek edab ji guhê min tê. Ya me dê gazinde ji dengî ji guhê min tê tanîn em bêjinê dengî ji guhê min tê. Ya me gazinde ji gêjbûnê ket dewaran em bêjinê ne serê min ê girtê dewaran. Yanî dinya ber çavê min zivirit. Ev e bara bitir ev êşit am am muteliqe bi guhî ne ew nisaxa dibîn. Vîca her yekê û tabiî êşek e. Zor can e. Doktor ji vana hemû evên ku cenabê te gotî em bêjîn kêşe ew dirêjiya çend nava bû. Ku yên rojane yan em bêjîn qesta devhewe dikin kîşkê ji vana piteriya wa ev rû ket nava komelgehê me de berbelav e û egerên wê çi ne ku em bêjîn filan pitir nav komalgehî de hebîtin. Du tişt bara pitir ew tên êşan ew giran e guhê wî. Belê. Îca êşan bara pitir em sehkenî muteliqa ye me bi idnel xaricî ye qenatî ve meselen pirskekî tê dayî çêbûy an kifkî tê dayî çêbûy an îltîhabê sîwanî çêbûy ev em bînin ew ew bara pitir ji va hemiya em bijîn îltîhab idnel wustal had yanî guhê yê kul bûy piştî persîvê piştî kuxkê ev tiştek gelek gelekê mişe. Yê duwê ne giranbûnê meselen guhê wî giran e. Ew jî ew jî bara bitir em sehkenê hem muteliqe ji udnel xariciyê pê re çin. Ew ji derve bara bitir em bînin qirêje şem'e. Nisaxekî tê tê xebitî guhê xwe qirêjê defe kirî havîtiye ser tabelê. Rasen diêt piştî rojekî du roja doktor rasen nama guhê min tab bûy deng nayêtê. Ew hinde cara ne iltihab udnel wusta bi xwe bîdayetê meselen dê nisaxî Pê hesê guyî giran e, piştingê êşan dest pê ket. Yê dê em ê dibînin vê gavê wextê şerî ye, va pêşmergê me Xwedê parêzit. Tesîra înfîcarata, tesîra hawinata va êdî înfîcarê qewî, tesîra esabê guhî diket, dengê bilind. Ew jî bara bitir em bînin yanî em mulaheze dikin textîtê bi wan girin, em sehkenê esabê wan piçekî zeîf bûye. Zor can e. Belê bîneran vêrê wekî me gotî di dergehê peywendî hate vekirin bo yekê her bînerekê bêtin peywendî me biketin pisyar babetî ve girêdayî bî dê bersiv serê te dan. Doktor cenabê te behsê wê çendî kir ku em bijîn di desta vê tiştekî dê guhê xwe bê paşkey. Gelek cara dê bînî her êkê ji me li erdekê dê dest havêjte tiştekî yan darkê guh paqijkirinê li malê te hema dê mirov kete guhê xwe de û bênekî hûlê kete hew întûbet û careka dî havête em bijîn cihê gilêşî de. Ew paqijkirine çend paqij çenda saxlem e, çend durist e, hîn nûjdar, çawa amojgariye li xelkî dikin bo yekê, çawa guhê xwe paqij kirin tiştekî durist e, ne durist e? Ev xwe ka am em bijin tiştekî gelekî xelet e. Ew darketguha, ew li sîkê hene ez nizanim yanî çawa têne jor bes tiştekî gelekî xelet e. Çunku guhî Xwedê wisayî çêkirî guh bi xwe bi xwe paqij bit. Herekekî tê de heye di vê qenatî de. Ev şem'et derêxit. Ew hereke çawa çêbit gel hereka devê mirovî. Heku de tu taxivî an tu zadî dixwî, hereke murtebita gel qenatî, hêdî hêdî ew şem'et derêxit. Çunku ew şem'e heker kemiyata kêm bi tiştekî baş e bo guhî. Yanî Xwedê ew şem'ê belaş nedayê. Tiştekî hamidî ye bo îltîhabata, bo fitriyata gelekê baş e dikujit. Heku mirov tê darkê guha bete jorî guhî de. Ewlen ew hereke têk çit. Çunku wekî şore'ek e, tu tu qeta key. Yê duwê ew serkê tu wa darko gelekî qewî ye yanî ne yê rûn e gelek. Ew mecal tu nîne tu biçe piş qirêjî û çe pişti tabele û defa key. Daîmî tu dibêye jûr tu dixurînî tu qirêjî defa key. Ji tiştekî xelet e. Em kengî bi kar tînin? Em em bijine nisaxî. Bara pitir heker tu hatiye nijdarî meselen tu hewceyê melhemek bûyî. Em bijnê bo darka biçekî mueqemtir in ku ji destê îstemal kê. Tu biçekî lê didey du li guhê xwe dey. An te dît gelek edab ji guhî têt. Em bijnê berî tu qetrê îstemal key. Do bitir îstîfade lê key. Biçekî guhê xwe ziha ke, heşik ke, bi owa darka û jinê qetrê îstemal key. Bes bo xelkê sexlem daî ne tu biçe hemamê serê xwe bişoy derkevî, resen tu bikevî guhê xwe, guhê xwe paqij key. Guh bi xwe bi xwe pê ne paqijkirin. Me'melekî Xwedê wisa çi kirî bi xwe xwe paqij bit. Heger te divê dinyayê kilînîsekî welgire û bi destê xwe hemû bes ji derve wisa ji derve ji derve daîne tu beye jûr ve di qenatî de defekê xwestan li biçîka el atfala em geleka dibînin qenatê wan ev xwe gele gelekê teng yanî ew mecal nîne tu ew darkê tu beye jûrê tu wî qenatî de çunku serkê wî jî îhtîmalê ji qenatê hemî master bit nîne vêca dibe te jûr dê defeke tê rasen dêt doktor wela ve goyî kul bûyî an goyî giran bûyî bora bitir ew tîn Şem'î ekîd berîngî yê tê xebitî law li goyê xatî. Bora bitir ew em bînin. Yê tê xebitî yê defa kirî şem'î ve dal mal vêrê bit yê defa kirî jûr ve jûr ve nêzîkê tabelê tabelê vica dengê yê tê jî naçite jûr yê hatî. Bora bitir not sadê ew em bînin kes yanî kêm em bînin wala doktora ma ez rîn ji bûm goyê min resen tab bû. Bora piştî serşîştinê. Yê tê xebitî bi guhê xwe re sin guhê tab. Zor cana. Şiloveka geleka can bû. Em dê her pitir ser wê axivîn diktor bes me peywendiyên heyîn bila em wergirîn. Kî digel me bû? Kak Dilêr êvar baş. Çawanî birayê min tu yê baş î? Memnûnê te me zor zor supas ser serê min. Elo tu yê baş î birayê min? Ser serê min. Memnûnê te me kak Dilêr. Kerem ke. Xêratina mêvanê te dikim. Memnûnê te me zor zor supas. Min ji du pirsiyarê te Seyday. Fermo. Xwe bi xêratina wî jî dikim. Memnûnê te îne. Cara min êkê ka gul bi guhê min ji biçîka tiyê were wextê ev şevê dinivim wextê ev şevê dinivim ev guhê min ê rastê tu dê bêjî wekî wekî firqekê wisa yanî wekî wekî ew yeka dengek jê tê wekî dengek yanî mirov bêje te yanî ev e firqeka wisa dengê firqê ye wisa ji vî guhê min ê rastê tê. Belê, tu wextê serê xwe daniye ser guhê rastê welê têt yan hema çi rexê bî dê welê hêtin? Ma çi rex bitin welê têtin û ez min ê pirsyar kirî, min ê paqij kirî jî bes hema her nefsa çiştî ye. Şûlê te çi ye? Kak Dilêr, karê te çi ye diktoro dibêjî? Xwedê karê min ev xwe karê min piştî karê min ez xwe muwazif im. Belê. Te çi te çi şûlê dengê bilind nekiriye yanî? Çi wexta da? Çapkê pê necariyê Min karê televizyonî dikir, sey dikim drama, şolê dramayê dikir. Tamam. Tu çi doktorê doktorê taybetmendê? Belê. Belê. Çi textît bû te girtin? Textîta guhî? Textîta guhî bû min girt got em piçek îltîhabin çi nîne gotî bes seyda ve ji biçîkatî were ez wisa bes seyda ya min ez ne ji hadîsa sarê biçim çiko sarê rîdana sarê bû min çêbî Min çavekê xwe ji dest da, çavê min ê rast e, ez dinya ji pê nabînim û guhê min jî li gel welê tê. Belê. Pisyara duwê çi bû kak Dilêr? Pisyara duwê. Belê, pisyara duwê jî ki pisyara duwê jî her her serê min rexê her nefsa vêca kaş ew jî her eqet bi geriyê guhî ve ye hema her ev bi çepê mistemir daîmen pêş. Hin cara te dîtî rehet e û hinde cara jî tu dît gelek gelek pêşitin û û geriya min hindî ez hebka dixwim hebkî belaîna dine min yê siyasî ez dixwim hema ew fetre û carek Û difin difin çawa ye? Difina te çawa ye? Belê. Difin çawa ye? Difina te neyê girtiye? Te cûb Difina min nîne? hind hinde cara difina min doktoriya xweş e hinde cara tu dibînî ya nexweş e û geriya min. Cigar cigarkêşî cigarkêşî? Belê. Cigara dikêşî? Na wela cigara jî nakêşim. Cigara nakêşî. Tu gel tiştê tîj û tir çawa yî? Tu hejê dikey ne? Ez hez tiştê tîj û tir jî nakim doktor. Bes hema ez zanim doktor her heyam dê çime doktorî dê bo mişkilên xwe dan hefka û şarka. Çi mişkilêt meîdê te nînin? Û serkeftin bo te û mêvanê te tu Serçav. Zor zor spas. Serçav. Kak Esmet êvar baş. Belê belê. Êvar baş kak Esmet. Belê belê. Serçavê min fermo. Belê belê. Kerem ke kak Esmet em digel te ne. Alo. Fermo kak Esmet. Zehmet nîne fermo se serê min. Kurkê min safa çarşiye yani nîka çi mayatî yani safa çarşiye. Belê Xwedê emirê wî dirêj. Biçîk bî û heta vê gavê Sewê carekê lê davî perde guhê wî yê rastê teqandibû. Her midehê her midehê tê fekiyê tê şitin. Û aviş guhê wî têtin, mek xwînê jê têtin. Gelek car bî paqijkî û her midehê wî tê fekiyê êşa. Ew êşa avê meîdê wî seyda tesîrek heye ma. Bêhn jê têt, bêhn jê têt ew edab? Belê jê têtin e. Bêhn jê têt, temam, baş. Zor zor supas bo te. Kak Necim êvar baş. Selamu aleykum. Aleykum selam û rehmetullahi berekat. Barış min pirsiyarek ay guhê min guhê min çi bala lê nebî. Belê. Bes xuriya kêm çune bes mudeke av çîte guhê min ku serê xwe çûm av çîte guhê min. Belê. Bêhtir ya tiviş nebî yanî ez ê ser rîbara daim melevanîya dikim spêde heta êvara hindek ji havînê ez ê tavê de çi av naçite guhê min. Mesela qedereke ameliyatıyanê av çîte guhê min. Belê. Avê çîte guhê wî bîştin eve demeke tinê avê çîtê. Çîtê tixuriyê tê giran piştî avê çîtê giran bîtin deng mezin bin. Wekî av wekî av çîte guhê min naêşît. Belê. Bes giran bit kerr bit. Kerr. Belê. Çi cirahe jê naêt naêşit. Na naêşit. Ciraha jê têt, edabekî jê têt? Na. Nayêt. Tamam. Zor zor spas bû te. Kî gel me bû êdî bida? Fatma. Kerem ke Fatma. Alo. Fermo. Alo. Kerem ke gel te yine Fatma. Afo doktora Süleymanî telefonê dikem. Serço. Muşkila ez diknamin ez gele bêhnê nizanim. Belê. Bêhnê nizanî. Belê ez behaftir zivistana sal ez bihara piçekê baştir im. Bes wextê min gele wextê sar ez dipitna min re yani ez bêhnê nizanim. Ez dibê ca Süleymanî çûme doktorî dibêjitin Difnate difnate neyê girtiye? Lêzerî ca nizan ka netehet heye yan ne. Difnate yê girtiye an ne an vekiriye? Ola difna min car car vekiriye carî yani qepat e. Çi hadise siyare te nekiriye? Belê. Çi hadise siyarê qewî tesîra serê te kirbit? Ne wala ez behra fitir neke ez hemî cara bêhnê nizanim ez car car bêhnê nizanim. Evet baş tamam. Zor zor spas. Bila kak Mihemedî wergîn em dê bersiva deyn heger ez yê nevî. Kak Mihemed kerem ke. Alo. Fermo kak Mihemed. Çone çone Seydo. Ser serê min fermo. Seydo. Ewiş têgehiştina te ye. Belê. Kak Dilêr doktor behsê guhê xwe diketin bêjtin guhê rastî dema ez serê xwe danim taybet şevê bêjtin dengê gelekê mezin jê têtin. Deng jê têt. Em bijinê em bijinê tanîn. Tanîn babetekî gelekê mezin e. Vîca hema ji dest pêke ji udnil wista em hinde cara avekê kefte pişt tabelê. Ew ew textîta derkevit. Ew dibêje iltihabata te hene û behsê hadîse siyare jî kirî. Got min hadîsekê hebû çavê min û goyê min welê hatî. Ew textîta de derkevit. Hinde cara hadîse siyare bi xwe tesîrê va sê hestî kit bi çî kit ket. Ew jî textîta de derkevit ka tesîrê wa hestîka ye an ne. Her mirov pê dihesit goyê mirovî neyê xweş e. An tesîrê esabê ji nav de diket. Tanîn bo me gelekî muhîm e. Em sehkene textîtê wî, textît heker me dît. Çunku tanîn zî bi zî îlaca wî gelekî bi zehmet e. Yanî îlac jî gelek nisaq îstîfadê nake. Bes bo me gelekî muhîm e em bizanin egerê vî dengî çi ye. Çunku bes êşekî daxilî daxilî me heye. Ew jî bi eşea an textîta de derkevit. Em jê ditirsin. Yê dî 95 li sedê êşa em jê natirsin bes em me divêt bizanin egerê wî çi ye. Muhîm e gelek ku textîta bigirin. Û behsê ser êşana jî dikin. Em em lawa terkîza ser cuyûbê dikin. Îhtîmal cuyûb hebit meselen, îhtîmal şeqîqe hebit, îhtîmal yanî gelek êşê dî hebin. Îhtîmal hema ev êşa goyî wî meselen tesîra goyî ku serê wî bêşit. Vice hewce ye fihusata hewce ye eşea nifrasê meselen bo serê xwe meselen bo cuyûbê dî ka mirov sehkete cuyûbê dî çawan in. Zor. Doktor em bêjîn dema haletê tosa kesanek tûş dibîtî çenda fere li destpêkê êk tûşî rîdaneka trombêlê bû weko kak Dilêrî gotî Yanî hêşta her zî, her destpêk ew rabîtin em bêjîn hindek pişkinîna ka bizanîtin endamê leşê wî dirist e ne wext ser ve biçî tu em bêjîn kartêkirina wî mezintir dibe. Heker mutealiq bite bi esaba guhî bit çend zîtir e baştir e. Gelek gelek cara iltîhabata di esabî meselen çi hadîse bi çi iltîhabata bin heker xîlal fetrekî nîzîk xîlal du heftî em bêjin an 10 roja bête çareserkirin gelek wan îstîcabeyê dikin bo îlac. Heker fetrekî ser biçit Xwestin mutealliqe bi esabê bit, êdî çi dermane îstîfade jî naket, yanî derman şûl naket. Belê. Doktor Kak Ismetî behsê bibûre. Kurê xwe dikir e. Belê. Gotî şeş salî ye û ridaneka trombêlê bû çêbû. Behsê perda guhê wî diket bêjtin peqê bû vê gavê av lê têtin. Ew av ev e sekî iltîhabatê muzmin in yê di guhî de. Me du cûr hene. Me hene iltîhabatê muzmin yê adî em jê natirsîn. Ew kî ne bes edab ji guhî têt û guhê wan piçekî giran e. Bes hema geşte merhela bêhnê, bêjit gelek bêhn jî têt. Yanî eve tesîra hestîkî guhî diket. Eve piçekî îlacekî yanî lez muhtac e, muhtacê eşe'e ne. Çimku hinde cara ji tesîra iltîhabata meselen wekî weremekî di guhî de çêbit. Ew werem dextê li esabê diket, dextê li hestîka diket, dete mejî. Eve gelek cara muhtacê emeliyatê ne ku ew hestîk bête paqijkirin. Ku ji guhî mirov ji piştê veket û bite tendîfkirin ew guhî û paqij bit. Yek ji elamatê wî ev bêhne ye. Hema geşte merhela bêhn ji guhî têt yanî ne bes edab e bêhn jî gelek jê têt bi heyt û mal jî tehemelê nakin ew muhtacê ku cûrekê emeliyat e ku ew hestîk bête paqijkirin. Zor cane. Kak Necim behsê wê çend ke bîştin vê dîmayê eve çend wextekê ne gelekê dirêj e bîştin avit çîte guhê min û guhê min giran bît û kerr bîtin. Ew giran bit û kerr bit. Ew ew ji dîrine ku îhtîmal mucerred şem' bit, qirêj bit meselen guhî de. Heke heke çite di guhî de welê diket ku girantir lê dit. Hinde cara me me dîtî meselen tesîra mezbehê wekî me bîdayetê me behsê dikir tesîra difnê ye ne tesîra guhî ye. Ku qenat ustakî tête girtin. Ew qenatî nabêne guhî û difnê. Ew tête girtin wekî wekî em bijin eko mirov çi keve çi erdekî bilind meselen çiye siwaretûka an çiye ser çiyayekî qenat ustakî êdî tehemelê naket wî zextê tête girtin wekî avekî kom bit biş tabela mirovî tesîrê lê biket. Û behsê geriya xwe jî dikir. Ev e em em hinde cara dibêjin ev e em bijinê hesasiyê geriyê muzmin. Çi hewceyê şiranqa û hebkêt îltîhabata û ev tişta mirov zêde hedî îstîmal neket. Em bijinê bara bitir hewceyê parêzê ne. Parêzê gelekî muhîm e. Axiftin, cigare, tîjatiyê, tirşatiyê, teziyatiyê, toza, bêhne, rîheye. Çunku ev e ji her tê bara her tesîra difnê ye an tesîra meîdê ye. A difnê av hinde cara çi tesîra hesasiyê cicûba av tê texarê ser geriya mirovî û meîde gelek cara meydîtî û nisaq gelek gazinde jê naket. Hemûda meîdê serkeve ser hefka mirovî. Ji her têlê di hefka mirovî neyê dirist bit. Bara bitir nisaq gazindeş vê hefka xwe paqij ket. Em bijî bes vê we biket hefka xwe paqij ket. An kuxkekî muzmin heye an pê dihesê ku tiştekî di hefka xwe de heye. Zor can e. Fatma Xan behsê bêhinê diketin bêjtin ez hinde cara bêhinê nakem bêhinê nizanim çi bêhin vî tiştê taybet zivistanê. Muteleqa bi haset şem. Çunku esabê haset şem ê tê di difnê de. Ew bora bitir elaqa bi hesasiyê heye. Ez yani muteekid im hesasiyê heye. Difnayê heko tu were mit. Ji tesîrê hesasiyê. Çunku dibêjin ne cara ez ê baş im ne cara ez ê wel mit tê. Muteleqa bi hesasiyê heke difna mirovî were mit. Bihin ew mecal nîne ku bigehet bigehte ev ev esabê esab muteleqa bi haset şem te hesasiyê diket bêhna mirov welgirin. Ji muteleqa bi hesasiyê lazim parêzê biket. Toza, bêhna, rêheye, etre û muhtacê em bijinê bara bitir ew dosta difna xwe çend şin bi ava xê paqij kin. Gilasekê bîne keçikekê biçîkê xwî û difna xwe paqij ke. Heke te îstîfade kir baş e, heke te îstîfade nekir cûrê ilacata hene, dermane hene, bexax hene, hebkê hesasiyê hene gelek îstîfade lê kin. Zor can e. Em dê va peywendiya wergirîn diktor û dê vegerine me birader li ser hêlê me. Kak Elî êvar baş. Kak êvar baş. Ser çavêd min. Halê te? Zor zor spas kerem ke. Zehmet nebe sewaleka me ji mîvanê te heye. Belê. Sewaleka me ji doktor heye. Ser serê min. Kerem ke kerem ke. Ê wela birakê min birakê min piçûk a emrê wî dor diyanzdeh duwanzdeh sala ye. Belê. Û dihna wî jî neke bide jêrî ne kare bide çayê ne kare bimeşê dêhna wî her dîm dijê diçikê. Emrê wî çend e emrê wî? Dor 12 sala. 12 sala. Arê. Û şimêje wisa yani fetre welê hat. Ê bi Xwedê teqrîben me bûya şeş heft meha walê hatî. Şeş heft meh heyve. Şeş heft meh e. Yekemî Şingalê hatî. Çi ji da çi darbe bi difnayî neketiye? Ê bi Xwedê pê nehesiyane bes bêna wî nizanim. Bêna wî çikê neçê biaxivê. Bêna wî xweş naçit û êtmane? Erê wala. Bênijê çi av ji difnayî tête xar, çi belxem jê tête xar. Na wala tiştek tiştek wisa nayê hişk e. Belê. Zor zor spas bo te kak Ebdulwehab. Kerem ke. Belê. Ev e jî li vî emrî 12 salî sê çar îhtîmalî hene. Vî emrî dest pê ket hesasiyê difnî. Hesasiyê ew jî gelek cûr hene. Me yê hesasiyê biharî meselen an hesasiyê salê hemî. Bara bitir nisaxet bênijit difnawan dixwariyet Av ji difna we têt. Me hê newekî tehesis ne, bes mucerred ev ev zêde goşt di difna mirovî tiwara mit. E tiwara mit bes çi eraz nîye bes difna wan ê girtiye. Ew jî tesîrê tozê ye bara bitir. Û hinde cara welo li 12 salî em kêm bînin rastî wekî zêde goşt heye pişt difna mirovî. Ew daîma li sê salî dest pê ket, li şeş heft salî masterîn lê tê û piştîngî tê te xwe. Bi cewt wisa muhtacê mirov ku fehs ket, ku mirov zanit ku difna wî tesîrê hesasî ye, tesîrê ciyûba ye, Tesîre înhirafe meselen difnayî xar dest biket, xar bit bi çi terexekî, an hinde cara wekî zêde goşteke pêş difnê. Zor can. Em dê kak Ebdulwehab jî wergirîn. Kak Ebdulwehab êvar baş. Kak Ebdulwehab kerem ke. Her demê êvar baş. Ser serê min, ser çavê min. Xêr hatina doktorê dikê. Memnûnê te yîne fermo. Fêrek doktorî hebû. Ser çavê min kerem ke. Hevka min hemî gava wekî bilxemî ket û he deng dengî ez jê tînim. Hadi yani dem bas jetini bu belgam kesin. Bele. Rengê belgem çawa ye? Bele. Rengê belgem. Rengi belgam istiye. Her Spiye zer. Cigarkeşî? Nexêr. Nergîle? Heyve carê kesekî pêş min do sê kes neyne cigar keşim. Şûlê te? Şûlê te Seyda? Bola ber dikanê. Ber dikan. Dikana bêhn tê de heye nînin? Bele. Bêhna tê de heye? Ew dikan? Bele. Ew ew belgem te behs dikir spêdiya pitir, êvarî, şevê? Xudê spêde gatnot me vaqlebe spêde gatnot me ve belgam Bele. Bele. Zor zor spas bo te em dê evînê jî wergirîn zor zor spas. Evîn êvar baş. Evîn. Dem baş. Baştir se serê min. Çawanî başî. Zor zor spas kerem ke. Xêrhatina doktorî dike. Belê kerem ke zor spas. Pisyarek min hebû. Belê. Berî du sala pisnadêkan pirsek lê hatibû. Belê. Û piç piça fira û sor bû vedbû. Me emelî kir. Belê. Û piştî salekê wesa we lê jîn bû eva. Ema tu te ber rojê sor dibin. Belê. Tê naxebite difna xwe, tu bila xwe lê nade gelek? Nexêr na, ne gelek. Bes hema tu te ber rojê, ber hetazê sor bit û ved bitin, mezin bit. Ew pirsik daxilî bû an ji derveyê difnê bû? Belê. Ji daxilî bû an ji derveyê difnê bû? Ne, ez ser be, ser Ji derveyê difnê be. Belê. Û tesîra hetavê lê diket? Belê, a hema çawa ber rojê Belê, lê belê. diyar dibe. Belê, zor zor spas bi te. Em dê Şermînê dîma hêk peywendî wergirîn. Piştîngî me pisyarê heyî û bersiv jî me heyî. Şermîn kerem ke. Kerem ke Şermîn. Alo. Belê kerem ke Şermîn gel te ne. Ev baş. Baştir zor zor spas. Xêratina doktor dike. Zor zor spas bo te. Belê. Ez gelekî kêm e. Belê. Belê. Kerem keş. Doktor gelek cara xwe soç tête min. Belê. Yani wel min têtin hef ku min zêde zêde soç dîtin. Belê. Yani ku ez dijim xwe yani sot nayte ku hêt min. Belê. Û te heta yani nî sotlê siyasine ve xwe meîda min têna bîtin. Belê. Û axlebe jî min qolona heye dijo ji ber vê siyasine yerim gela vê têj vexwim. Belê. Ez ya van ku meîda min çi ye? Tamam. Zor zor spas bo te xwişka Şermîn. Ez bêjim kak Ebdulwehab. Ebdulwehab behsê belgemî Belê dikir. dîmahîk peywendî bû piştî me bersiv pê Belê, belê. belê. Belê ew behsê belgemî dikir spêdiya, xwestin spêdê li geriya wî. Ev hemî tesîra cûba ye. Em bêjinê hesasiya cûba. Belê. Eva mefrûz bi xwe nifrasekî welgirit bû serê xwe, bo cûbê xwe, da mirov zanit egerê cûbê tu bizabit çi ne. Her bes hesasî ye an ne. Çunku ew belgemê têt bes pêdê xwesta mirov vediket wisa eva bara bitir ji cûba tête xwarê ser hefka mirovî. Vêca eve jî êk ji egera ku nahêlit hefka mirovî her sax bit. Her berdewam hefka mirovî baş nîne. Vêca eve jî hinde pisyar mirovî mefrûz bi cê biket. Ka devî şevê xirxirê diket, devî wî vekiriye meselen, gel tiştê tîj û tirş çawa ye. Ew disa em bijinê lazim parêzê bikey, toza, bêhna, rîheye, dîkêlê cigare ye, dîkêlê nergîle ye evana hemî parêzê biket. Çend şit bila bi ava xê difna xwe bişit û û seh kete wed'ê wî. Heker baş bit baş e, baş nebit hindek dermanê çareserî xas yê difnê lazim mirov çareser kit da hefka wan baş bit. Belê. Evînê behsê em bêjîn Evînê behsê behsê difnê dikir û pirsê dikir. Eva bora bitir mutealliqe bi cildiyê ve. Çunku tiştekî mutealliqe bi hatovê ve. Xwedê neket îhtîmal weramekê bit an tiştekî bit çunku yê zivriye ve. Vija ew dosa muhtacê hinde cara heke ji derve bit û mezin bide bi emirî, hinde cara mirov eynekê jê diwelgirit û firêkete zehrê, zer'ê, da mirov zand egerê wî çi ye ev tişt e. Ne ku Xwedê neket êşekî ne baş bit. Û hinde cara na wela mijarek tehessis e, hesisa cildî ye, xwestin ji hatavê, muhtacê hinde krêma te de ew baş bit. Belê. Şermîn dîmahîk peywendî bû. Şermîn, Şermîn babetekî can behsê hesasî geriyê muteelliqê bi me'îdê ve. Ev e me behsê dikir. Ev ev tiştek gelekî mişe ye û û ev e Şermîn gazinde jî dikir. Gelek nisaxa hema gazinde jî nakin ku ev me hemûda me'îdê gehte hefka mirovî. Em bijne nisaxê heke bi rojê navbeyne du heta heşt saniya ava me'îdê bigehte hefka mirovî her nahêlit hefka te ku sax bit. Îlacî wî ne ew e Ku îlac welgirî îndel hace. Ne. Eve lazim tu îlac berdewam bî navbeyne heyv û nîva heta du heyva sê heyva hinde car em bijîne nisax lazim her roj hebkêt meîdê tu lazim tu welgirî xaseten demê berî şîvê berî tu binivî nîv saetekê lazim hebkêt meîdê welgirî vca ew gelek enwa in omeprazol in û aprazol in û pantoprazol hebkêt meîdê hinde cara newekî dî heye hebkêt meîdê ku ev Ev borî zadî ew ê digeh te meîdê ew heleqe navekî heye motîlem em bêjinê ku ew teqellusê diket ku nahêlit ev hemûdê meîdê bizevirin. Nesaîhê dî mefrûd ev e şîvê direng nexwit navbêne şîvê û nivistin sê çar saeta bit şîvekî giran nexwit balîvka xwe piçekî bilind ket çend şit avê vexwit elkî bêjit gelekî baş e bûyî zadî wî bila piçekî rûn bit. Ev zodê giran giran duhniyata bila nexwit, qehweye, çaye, niskefî, demê şevê bila nexwit. Eve hemî faydê dikin. Heker me dît faydê nekirin vana hinde cara mecbûr in cûrêt emeliyat hene ku rebtê me li xwarê ne cûrekê emeliyatê tite girtin ku ev heleqe qewîtir lê diket da nehêlit ava meîdê bi ser kevit ser geriya mirov. Belê. Diktor di nava em bêjîn bersivên cenabê te de gelek cara te behsê Cigara kir. Kartêkirina cigarê çend em bijîn tesîra xwe ye dema mirov kesanek cigarkêş bîtin çend tesîra xwe dihebît ku zîtirîn wext em bijîn yan zîtir nexweşî xwe bigehîn tevî mirovî yan em bijîn heger hatê jî pitir tesîra xwe biketin û berdewamtir bîtin pitir em bijîn ev nexweşiye li def wî hew detin. Gelek nisaxa tên çi gazinde ji geriya xwe bikin an ciyûba. Ciyûba bo me muhîmtir e. Têt îlhahê diket dîktor min emelî ket. Ew cigarkêş e. Em bijîne tu çi îstîfade ji emeliyata nake heker egerî egerî êşê xwe narakey ew jî cigare ye. Nefse em teşbîh ken êkê zexit hebit an êkê sukerî hebit û hekê zextê bixwit bes parêzî neket her tiştê sîr bixwit û tiştê dön bixwit her çi îstîfadê naket lazim tu sebebî rakey an sukerî hebit ca tesîrekî mezin mezin heye çunku cigare û elaqa bi cihaz tenefusî ve heye elaqa bi difnê ve heye elaqa bi gerî ve heye. Elaqa bi difnê, ev zixabata difnê me heye. Hindek zixabatê biçîk difnê de hene. Şûlê wan çi ye? Ev toze, ev bêhne, ev rîhe, ev xubare, ew pê ve tilesiqit û hêdî hêdî paxiş ket çi te di geriya mirovî de. Ev tozatiyê. Heku mirov cigare dikêşit, ev zixabata mirovî ew nend mirin û tiştê du hereka wan gelek kêmtir lê diket. Vîca nahêlit ku ev îfrazata paqij bin. Heku îfrazat paqij nebin, Tecemû bin, yanî kom bin difna mirovî de vêca her tê bi hesê difna te yê giran e, yê hişk e, yê yê têş e, tê diyê ço. Ji lawa egerekî mezin mezin e lazim tu rakey da îstîfade. Gelek nisaxit tên bijînê em em dê muidî dene te yê emeliyata bes lazim xilal wî fetrê tu cigara bihêlî. Gelek ji wan gelek ji wan hema nazivirin çunku sax bit. Mesela hewce çi cûre emeliyata nabit. Hema bes egerê me jê rakirî hema sax bû hewce çi cûre emeliyata nabit. Zor can. Doktor dema seredan bû dev hewe tê tekirin dibêjî tê kabra dê vegerî te ve her kesanek ji me dibêjin min ciyû bê teyîn doktorî gote min te ciyû bê teyîn. Erê ciyûb çi tişt e? Çawa dibêjin kê te ciyû bê teyîn belê. Ev mustalaha gelekî mezin e. Çunku nik me Înhiraf meselen difnayî xwe re bo rexekî dibîj min cûb heye. Hesasî heye dibîjit min cûb heye. Îltîhab cûba heye meselen dibîjit min cûb heye. Zêde goşt heye dibîjit min cûb heye. Bi ci her yekê û eradê dixwine. Cemaetê înhirafê meselen kiş kiş nisaxê em bijin te înhirafê heye. Ew e nisax diêt meselen kitekî difnayî bara bi tirî girtiye. Yanî em bijin noto pêncî sedê dê ê diktor rexê rastê meselen yê girtiye. Bes çi eradê dî berra nînin. Yanî bênijî nîne, difnayî naxuriyêt, çi av jê naêt, difnayî paqij paqij e. Ev em bijine înhiraf e, ev e muhtacî bara pitir cûrê emeliyat e ku ev hestî ket xarê cûrekî emeliyat e. Înhirafê dê vekey, ev hestî ket xarê dê rakey û dê zifir niye nîvekê. Ev e gelek îstîfadê ji emeliyatê dikin. Yê dê hesasî ye meselen. Hesasî çi hewcê cûrê emeliyatê nîne. Hesasî eradê tu çi ne xwestin ev ferzê biharê em dê dest pê kin. Nisax bara bitir tê digazinde ji bênêjînê diket, ji xuryanê diket, difnayî sojit bara bitir we diket. Avekî safî ji difnayî tê te xwar, avekî zelal em bêjin. Çavê tu dixurîn, hefka wî sojit tê digê ço. Kitekî difnayî tê te girtin meselen, kitekî tê te girtin, kitekî vebit. Bora bitir xasan nisax gazinde diket heku dibêjin em serê xwe dane ser balîfkî eve dê te girtin. Heko em rabîn serê xwe dane rexê dî eve dê vebit eve dê te girtin. Eve em bijînê te hesasî heye. Cemaetê te hesasî bora bitir hewcê parêzê ne ku parêzê xwe biket ji bêhne ye, ji rîhe ye, ji cigare ye, ji etre ye. Ev e 50 sedê parêze. Yê dî muhtacê dermanê ne. Dermana gelek baş e lê din. Em bijîne nisaxet hesasî ye. Ev dermanê em dene we ne musekkin e ev e. Ev e dî wez'ê te baştir lê êt. Dî dî eradê te dî gelek kêmtir lê ket. Çunku me nevê digeh te hesasî heke tu ilacî nekey egerê tu xwe hene meselen dê bi te iltîhab ciyû ba. Dê te te guhê mirovî, guhê mirovî hinde cara kul ket, hinde cara av pişt guhê mirovî ket. Dê kete zêde goşt meselen heke zêde hedî qewî bit. Hinde cara çi te geriya mirovî bi te hesasî gerî an çi te muteliqe bi singî mirovî be bi te re bû. Vîca em bijne nisaxî ne ev e îlacê em dene te ku ev e musekkin e hema êdî te qeta kir dî zivirt. E îhtîmal bi zivirt ev e. Bes tu şê dubare ke. Me heye corê dî me heye iltîhab ciyûb a. Iltîhab ciyûb. Belê. Ew egerê tu çi ne? Difna mirovî girtiye. Belxemekî ji difna mirovî tê te xwar. Belxem çawa ye? Belxem rengê wî bara bitir zer e an kesk e. Newekî serêşanê heye an serê mirovî girtiye. Xaseten fetra spêdiya. Spêde hek ku rabit, bara bitir ev îfrazata li difna mirovî kom bit. Hasetê şemê wê xweş û naket. Kuxkekî berra heye. Pê dihesê goyî ne dixweş in. Çareserê wî jî du cor in e. Mene iltihab cû bit hat, bara bitir ev e hewcê bes derman e. Çi hewcê niştegerî nîne. Hemû derman e û parêzî xwe bike dê gelek baş be. Zor can. Doktor gelek cara dema niştegerî tête kirin bo her kesekî dê bînî wextek dihêtin dibîştin ez pêdivî niştegeriyê bûm ew ew nexweşiye il min dubare bû. Eger çi ne ku ev nexweşiye il êkî dubare bît erê fi'len her ew e dubare bûy yan evê cenabê te gotî ku ciyûb em bêjîn gelek cûrê dixwe hene ne şert e êkê dîl de peyda bîtin. Bara bitir ew em me behsê kir. Eva hema ji bîdayetê eslen cûrê hewcê cûrê emeliyatan hebû. Çunku bara bitir nisaxa em ê bînin em bijîne nisax 80 not sedî hesasî ye. Tehessuse em bijîne. Çareserî dê bo hebîtin berî Çareserî parêz e. Parêzî vîca ev ev hesasî çi ye? Cigare ye, egerê şûlî wî be meselen. Şûlê meselen sinaî şûl ket an şûlê tozê diket meselen. Li erdekî ser xanî meselen. Ser helanê ye meselen marmarê dibirit. Ev şûlî wî toz e. Ev taqe neke tu cûrekî emeliyata bo bikey baş bit. Bara bitir ewî dosta em bijinê tu parêzî xwe bike dî gelek îstîfadê dike. Em bijine nisax ewî muşkilêt difnê hene. Difna xwe bi ava xê paqij ke gelek îstîfadê dike. Tu çawa hema tu fêr bûyî tu dudanê xwe şûyî wekî em bijinê terbiya mala ye. Ew muşkilêt ciyûba heye her roj difna xwe bi ava xê bijû. Gilasekî keçikekî xwe li mal adî û têk de difna xwe paqij ke dê gelek pê murtah bî. Bes hindek hene cûrekê heye em bijnî meselen înhiraf heke tu înhirafî çê dikey newekî heye zivir te ve. Em bijnî zakîra yê hestîkî yê fêr bûy her zivir te cihê xwe. Tê digehî çawa? Piştî dî salekî baş bi piştîngî hiyamekî careka dî înhiraf zivir te ve. Bes ev e cûrekî kêm in, deh 20 sadê ne. Bara bitir yê dî tehessus in. Hesisiyê cûba heye. Ew hewcê cûrê emeliyata gelek nîn. Zor can. Doktor dema cenabê hewe em bijîn va amojgariya de te nesaxê xwe biştê ho bike ho bike heta tu çê bî. Çend xelk pêgîriyê bi wa tişta dikin ew ê hîn bijînê erê tu dibînî evroke xelk civak welê hatiye ku hizre bi saxlemiya xwe bike tu bi durist dema kesanekî wekî te bispor dibêjîtin ava xê holê bike hew û parêza difna xwe bike em bijîn tiştek bila ser bît wextê tu ji karê helanî dikey yan tiştek ser guhê te bît wextê tu karê hedadiyê dikey û her karekî wisa xelk çend pêgîriyê pê diketin tu dibînî piştî hingî pêgîrî pê tête kirin? Walla bara bitir ew em bînin meselen miraca pê dikin pê dikin û bijne heva em em bijnî em bijnê meselen tesîra dengê bilind ser guhî. Dî cihêlekê êt meselen dibêje deng ji guhê min tê. Em dê textîtê bûyî girin û esabê guhî zeîf e. Em bijnê sehkê ev e tesîra dengê bilind e. Em hez kin ew erdê tu şûl key bêje hevalê tu xwe jî. Da ew jî feqîr a meselen nizon bara bitir hindek nizon meselen ku dengê bilind meselen tesîrê vî tiştê diket. Ku tozê meselen tesîra ciyûbê diket. Em nesîhet dikin rastî ev bijme te bara bitir pêkê tînin meselen. Meselen bo geriyê meselen tiştê têj û tirş û tazî. Em bijînê parêzê vo tişta bike dê wez'ê te gelek baş bit. Gelek hene xwestine hek ku dibînin îstîfade lê dikin. Me me gelek nusax hene. Me me yê fêr kirî meselen ser şiştina ava xê. Piştîngê me yê dîtî bi sidfe li sîkê hevala yê dî Doktor hema şingî were ez ê fêr bûm. Her roj bikem û bikem berdewam ez bijimê bikem. Heke dî bînin îstîfadê dikin ne bara bitir bijine hevalê dixwe jî. An bo me firêke meselen em bijinê em nesîhe lê dikin ku ew ez hewce me vî tiştî an ne. Em nesîhe lê dikin pê dikin rastî pê dikin. Zor. Ji ew babeta me bi vê behsê dikir dengê bilind û tesîra guhî. Gelek gelekî muhîm e çunku rastî cihêl e. Bara bitir ew em bînin mesela ser xebata merkezî ye, an şûlê hemarê ket, an şûlê necariyê ket. An şûlê em bijîn headphone e doktor yê kiriye di guhê xwe de û ewî mobaylî em bijîn dengekî mezinê dayê. Ew jî gelekî tesîrê xwe ye. An sîneî şûl ket hedadiyê diket. Em bînin yanî mixabin çunku eve çareserî wî nîne ne wekî ciyûba ye. Ciyûba çareserî heye. Tu dê îlacî deyî dê wez'ê wî gelek baştir ket û yê dî parêzî xwe biket dê wez'ê wî gelek baş bit. Bes hema tesîra esabê guhî biket, esabê guhî hema bimirit bête xor nîne dermanekî an îlacekî ku ew bilindtir lê diket bizivirite wekî wekî çawa mirovê Xwedê çêkirî. Illa me nevî digehte merhelê ku hewceyê simae bit. Ku simae ji te cihêla mixabin tu simaekî bi daniyê guhî û mixabin jî me li virê çi qanûnê himayetê ummal me nîne meselen ku eve ji tesîra şûlî ye guhî welê hatî ku şi tewîzekî an tiştekî bike. Berevaniyê lê bike. Berevaniyê lê bike. Halê te eve ye vija em lawe dibijin em nesîhê lê dikin. Bijine hevalê xwe demê hîn şûlê bilindê dikin. Ne carê wî dî bi xwe tiştekî dane guhê xwe tiştekî gelekî bi sana ye. Te dîtine ez meselen cebhe wî dî bi xwe tiştekî dane em bijine meselen pêşmergeyê wî dî ser ser hawinê şûl ket an ser medfeiyê şûl ket. Demî şerî bi xwe tişta dane guhê xwe. Te dît bêdengî ew yê dî tu şê rake bi danê berîka xwe de. Careke tu şê bi zivirînê wextê bite telqe û va tişta Zor de dengê bilind tesîra esabê guhî neket. Zor cana doktor em dê va peywendiya jî wergirîn. Kak Cotyar êvar baş. Êvar baş ser çawa te. Zor spas kerem ke. Kak Cotyar. Alo. Kerem ke kak Cotyar. Em xêr hatina doktorê kîn. Zor zor spas bo te. Destxweşî bernamê te dikîn. Zor zor spas. Eger belî be dewa me ende pirsiyar da mêvanê te kîn doktorî. Kerem ke kerem ke kak Cotyar. Kak doktor eve eve bo ma çend salan e min emeliyata ciyûbê xwe kirîn. Bes ta piştî emeliyatê heta nike ji 2002 heta nike ez hema her vî halî de Min tê girtinê bi şevê ez nalivim tike rastê tê girtinê. Ez nav min gelek pêşin ez tê gela nemirtahim. Aya ka dê çi îlaç hebit û çi av çi avek ez vî arîşê derkem. Avek belxemekî ji difna te tê te xwar Seyda Cotyar? Na Xwedê doktor bes hema aşke tê girtinê û qedek serê min pêşin. Şûlê te çi ye Cotyar? Ez muazim fermanber im. Çi cigara nakêşî? Mixabin têlefona kak Cotyarî newat gel me. Hêvî kem bişê peywendî bike. Ev e kak Zibeyr gel me. Kak Zibeyr kerem ke. Kak Zibeyr kerem ke. Kak Zibeyr heker fermûy wextê me yê çîtin. Alo. Kerem ke kak Zibeyr. Selam aleykum. Aleykum selam ve rahmetullah. Fermo. Ez xêr hatina doktorî dikim. Memnûnî te ne. Gewriya min gewriya min hemî wexta kul e. Belê. Û spêdehiya bavê min gelek tehl bit û gava ez tif dikim xwîn lê tê. Xwîn lê tê. Emrê te? Xwedê emrê min yek heştî pêncî ye. Şûlê te? Tamam, tamam. Zor zor spas bide kak Zibêr. Belê diktor kak Cotyarî peywendiya wî em bijîn nema digel me jî bes ez bawerî me mefhûme gehişt. Ew behsê behsê emeliyata difnê kirî Belê û gotî min îhtîmal careka nişte diyê geriya zivrî. kirî belê. Ew ê wisa madam difna wî her tête girtin, madam gazin de serê xwe diket û û Nav mizmine çavê ev e xwe taybet. û fetrekî gelekî dirêj e. Ev e bora pitir mişkila wî em şên helkên em nifrasekî bi wî bigirin. Belê. Nifrasekî bo serî bo ciyûba. Ev nifras gelek mişkila me helket. Heku mirov nifrasê ne ev eşea spî û reş em bijin bo cû ba. Ew çi faydê me naket. Heku mirov nifrasê bigirit muşkila mirovî gelek hel ket. Çunku gelek cara îltîhab cûba heye ne înhîraf e. Îltîhab cûba ew hinde cara çareserî bi derman e. Heker fayde nekir ne cûrekî newekî emeliyata nazore heye em bijin. Em çim bi nazorê ev fethata cûba em vedikin da tehwiya cûbê wê dikin. Bes ew em kengî Yanî qerarê pê diden heku nifrasê digirit da mirov zanit ka cûbê tu çend hatine girtin. Zor can e kak Zubeyr behsê em Kak bijîn Zubeyr me gewriya me xwe. gelek behsê wî dikir, behsê hesasiyê geriyê dikir, xîn ji geriya wî têt, xîn ji geriyê em me, me du cor hene. Me. Me hene gel kuxkê meselen kuxit kuxit xîn derkevit ew tabiî singî ye. İltihabata singî û yêt muzmin. Me heye ne spêdê wisa û tifket. Ew mirov lazim fehs ket cûbê tu her nefsê tişt. Gelek eleqe bi cûba ve heye. Gelek eleqe bi dev û azmona ve heye. Sehkene lethawî meselen pidiyê wî ka çawa nin, azman çawa ye, hefka wî çawa ye, hencera wî çawa ye, wed'ê didanit wî çawa nin, wed'ê difna wî çawa ye, ku di mirov zan ka egerê wî çi ye bixwe. Zor çûne doktor em çek ser em bêjîn gewriyê jî bîn gelek tête gotin dê kesanek nesax bîtin çite dev doktorî biştê hesasiya gewriyê ya bo te çêbûyî erê hesasiya gewriyê tinê em bêjîn naveke dihête gotin hesasî her êke yan em jî ew jî wekî nexweşiyên diyên ku cenabê te şilo vekirîn ew jî corên xwe hene û Muzmin û nemuzmin û twêrî jî de heye. Ji ew ew hesesî gerî. Em kengî dibêjin hesesî gerî. Eger çi hebit nisax em bêjinê te hesesî gerî heye. Heke gazinde meselen bi xoryanê ket. An hefka min sojit. An pê dihesit ku tiştekî di devê geriya wî de heye. An pê dihesit piçekî tişit. Bes çi dî li gel nîne? Tah li gel nîne. Meselen tahêt qewî qewî em bêjin tahêt ew 38 û nîvê û 39ê derbas bit. Xwestan fetrekî gelekî dirêj bit meselen. Ku hefka wî her Ev tişte hen. An vêt her paqij ket em bêjin. Her vêt hefkoy xwe paqij ket da safî bit hefkoy. An piçekî dengî wî çit meselen. Ev em bêjinê hesasî gerî. Egerê wî çi ne? Egerê bora bitir tesîra cûba gelek ser heye. Ji ew cûba me behs dikir. Çi hesasiyê bit, çi difnayî girtî bit, çi iltihab cûba bit. Çunku ev e wekî avekî tête xarê ser hefkê her nahêlit hefkayî ku sax bit. Her dihêlit hefkayî werintî bit. Yê dî egerî gelekî muhîm em behsê meîdê dikin. Meîdê hinde cara hemoda serkeve ser hefka mirovî xastem şevê wextê mirovê nivistî bi tirre xewa dikefte va edalatê merê ê de ev ava meîdê serkeve digehte hefka mirovî. Ev e du egerê daxilî ne. Egerê dî xaricî ne. Meşrûb e, cigare ye, nergîle ye, axiftin e, tîjatî ye, tirşatî ye, tiştê diharin, çerezat in, tazî şirînahî ye. Ev e hemî tesîrê geriyê dike. Zor car. Çaresera wî em bêjinê lazim tu parêzê xwe bikî. Bê parêz tu naçêbî. Çunku ev e çi metirsîn ser nîne. Ne weremeke an xwedê neke tişteke ku mirov jê tirsit. Egerê wî lazim tu parêzê bikî. Tu halê wî bikî. Heger muşkilê cûb ava tişta hebit lazim mirov çareserê cûbê tu bike do baş bit. Heke tesîrê meîdê bit em îlacê meîdê em bijinê wekî xişkekî me telefon kir. Em bijinê lazim tu fetrekî dirêj welgirî. Çunku îlaca meîdê bû tesîra meîdê sergeriyê bi heftiyekî no derkevit am du heftiya. Lazim fetrekî gelekî dirêj bit do tesîrê wî pîç pîçe biçit do hefka te sax bit. Zor can. Doktor, belaîn û niştegerî kirin. Belê. Kengî kesan welê têtin ku hîn bêjinê ev e pêdivî bi niştegeriya em bêjin ya belaînê ye. Belê. Kengî iltiha ewlen êk ji wan iltihaba belaîma, iltihab lewzeteyn el-qeyhî, ew ê cirahet kefte belaîma. Egerê wî çi ne? Di sehkê belaîma wekî spiyatî li ser heye, cirahê li ser heye. Ev e êk. Yê duwê nisax nakuxit. Hema te dît nisaxit kuxit, ev e ne belaîm in. Ev e bigire ji difnê girtî û yê çûye pişt difnê û yê hatiye gerî û yê hatiye belaîma û yê hatiye singî. Yê siyê va xudet linfawî ye. Li virê xwestin li biçîka em bînin gelekî diwerim in. Yê çarê tah e. Tah gelekî muhîm e. Hema te dît tahê diqewîne, tahê 39ê 40ê derbas bit ev e iltîhabatê di bakteriyê ne. Ev e tesîra belaîmê diket. Hema te dît ne 37 û nîv e, 38 e ne ev e iltîhabatê di virusî ne. Ev e êk me got iltîhabat e bes ew jî iltîhabat e ne bi salê carekê an du cara. Heker em bijinê iltîhabatê mutekerrir yanî bi salê eqel jî pênc şeş cara xîlal vî salê ew par sê çar cara ev cara ev sala jî sê çar cara. Ew xîlal va sê çar salê di exîrî eqel jî eqel jî du caran sê cara welê dit. Yê duwê hecmî meselen hecmon gelekî mezin e. Ku bi şevê xwestin biçîka em bînin zêde hedî xirxirê diket. Bi şevê ne nivit ne şit binvit difetisit hinde cara deyk li ber dirawestin ku çû ku nefetisit biçîka di wan. Hinde cara diqulipînin ser rexekî da nefesê biçekî çito bit. Ew ê wisa bara pitir belaîm hene wekî zêde goşt pişt difnê hene lazim pêk ve pêne rakirin. Yê siyê ne belaîm edavekî dikevtê ser belaîma. Ew jî eger me got me dît meselen du cara sê cara welê hat ew jî muhtacê emeliyat e. Yê tî halate meselen em îştîbahê bi xwe re mêken xwedê neket dê fehs key dê bînî ne rexekî belaîma gelek gelek mostir e an teqerruhat li ser hene em bijînî tu muhtacî ku belaîm bête rakirin da çareser bit. Hinde cara heker gelek nezîf ji belaîma bi xwe bêt. Ev haletê tu em rastî kêm dibînin. Doktor em berev dîmahekê ve çîn lêm vêt ez vê pisyarê bigihîn me cenamê de texîra keş û hewayê em bêjîn gelek dinya sar bû gelek dinya germ bû dinya bû bihar kulîlk ew derkeftin mirov derkeft û heta dîmayê texîratê keş û hewayê li ser mirovî dema çêdibin çi kartêkirina xwe li va nexweşiya dikin taybet em bêjîn ya gewriyê meselen bo zivistan dinya gelek sar bû Aveka tazî li erdekê vexwar, hewayekê tazî bêjî nav leşê wî de hat û çû. Çi kartêkirina xwe heye? Kartê xwe heye. Eve, eve çi belaî min çi gerî ye. Eve xudet linfawiyê ne. Eve mesûlê menaa mirovî ne. Ew wekî heres in di geriya mirovî de. Çi vayrusekî, çi iltihabekî ew bîdayetê dikirin û çi te jor. Îkiş, îkiş ku menaa mirovî bîn te xwarê taziyatî ye meselen, wan dinya sar e. Ev menaa va belaîman tê te xwarê vêca pitir mutearid in bo îltîhabata. Werzê bihar e meselen bo hesasiyê em bijinê. Lazim tu xwe parêzê bikey. Meselen xasan demê êvarê meselen mefrûd tu neçe hedîqa an spêdeya. Çunku newekî xibarê heye yê xefîf e ser gula ew pitir bilind bit wî wextî, pitir tehesisa difnê zêde zêdetir lê diket. An eger hesasiyê muzmin hebit em behsê malê jî dikin. Mefrûd cênivistinê meselen çend tiştek naylon bin bo te baştir e. Mueterata û rîha zêde hedî îstîmal nekin. Vê gavê xwe dîtin mokêta meselen tesîrê xwe gelekî heye. Çunku mokêt bi xubarekî xefîf sertirîn it. Heke mirov rê ve çit ew xubar bilind bit pitir tehesisa mirovî zêdetir lê dikin. Zor can e. Doktor dayê me berev dîmahîkê ve çîdin lê heger cenabê te em bêjîn peyveka dîmahîkê hebîtin bo ev kesên ku em bêjîn tûşî van nexweşiya bûyîn yan jî em bêjîn yên ku kes tûş nebûyî çawa mirov xwe parêzîtin dîmahîkê. Kiam em di dest pê kem guha em em bêjin parêzê bike goyê xwe paqiş neke. Darkê guha tê nexebite. Cemaetê dengê bilind şûlê erdê dengê bilindê bikin parêzê ji dengê bilindî bikin gelek gelekê zarûrî ye. Cemaetê ciyûba kiam em bêjin heke tu sebebî ji xwe nerakey tu sax nabî. Sebeb cigare ne, nergîle ye, toz e, bêhn e, rîhe ye, etre e. Ev ne lazim parêzê xwe da cûbê te sexlem bin, baş bin. Bo gerî bo belaîma ew jî nefsê te cigare ye, tîjatî ye, tirşatî ye, teziyatî ye, şirîna ye. Tu lazim parêzê va tişta bikey da hefka te piçekî baş bit. Kiam evî muteeleq bi şûlê me eve ne lazim parêzê biket. Çunku parêz babetê ewil ye bo çareserkirin. Parêzê nebî tu sax nabî. Ekîd. Zor zor spas bi cenabê te Doktor Evrika tu mêvan bûy gel me rûniştinit gel te cihê serferaziyê û serbilindiyê. Zor zor spas. Zor zor spas. Belê bînerên hêja û xweştivî vê çendê em geştine dîmohêka xeleka Evruke ya bernamê hewaya rojane êvara badînan. Hêviya min ew em şevên pîçek xizmeta hewayên hêja û berêz bikin. Ta muhîn û xelekeka diya vê bernameyê jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin. Bi xatira we.